Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Mektuba pazdehemîn pirsa duyemîn. Esehiya şerê di dema Hezretê Elî de dest pê kirî çi ye? Esehiya şerê di dema Hezretê Elî de dest pê kirî çi ye? Yanî heqîqeta wê çi ye? Gelo em dikarin çi navî li şervanan li yên di wî şerî de kuştin kirîn û hatine kuştin bikin? Bersiv, Ew şerê ku di navbera Hezretê Elî, Hezretê Telhe, Hezretê Zubeyr û Aşeya Sidiq radiyallahu teala anhum ecmaîn de rûdayî ku jê re bûyera Cemelê tê gotin, têkoşîna yanî micadeleya edaleta mehz e û edaleta îzafî ye. Ango holê ye. Hezretê Elî edaleta mehz esas digirt û dixwest mîna dema Şeyxeyn, dema Hezretê Ebûbekir û Hezretê Umer here û îctîhada wî li ser wê esasê bû. Lê belê dijberên wî hûrê îctîhad kiribûn. Di dema Şeyxeyn de, yanî di dema her du şeyxa de, Hezretê Ebûbekir û Umer de, safweta Îslamê Bo edaleta mehzê guncan bû yanî misaid bû. Lê belê ji ber ku bi derbasbûna demê re neteweyên cur be cur yanî miletên muxtelif yên îslamiyeta wan zeîf ketine nav jiyana civakî ya îslamê, pêkanîna edaleta mehz gelek zehmet e, lewra divê edaleta nisbî ku jê re bijartina ehwen û şer dibêjin esas bê girtin. Ji ber ku gengeşiya îctîhadê kete nav siyasetê, şer encam da, dawiyê bû şer. Madem sirf ji bo Xwedê, ji bo berjewendiyên îslamiyetê, ji bo menfeetên îslamiyetê îctîhad hatiye kirin û ji wê îctîhadê jî şer derketiye, Elbet em dikarin bibêjin ku kujer jî yanî qatil jî, kuşte jî, meqtûl jî, yê hatî kuştin jî ehlê biheştê ne. Hem qatil hem meqtûl ehlê biheştê ne. Her du jî xudanxêr in. Her çiqas îctîhada Hezretê Elî bêhtir li cih be, ew bêhtir heqlî be, ya yên di hemberê wî de, yên pêşberê wî de xeto jî be, Dîsa ezab heq nekirine. Lewra eger ew kesê ku îctîhadê dike bi wê îctîhada xwe liqayê heqê hatibe du xêr jê re hene. Eger liqayê heqê nehatibe xêreke îctîhadê ku ew jî cureyeke bendetiyê ye, ku ew jî cureyeke evdîtiyê ye jê re heye. Mazereta wî ya ji wê xetayê heye. Zatekî lêkolîner ku gelek navdar e û gotina wî sened e li ba me heye bi kurdî wiha gotiye. Ji şerê sehaban meke qal û qîl, lewra cennetî ne qatil û hem qetîl. Ango behsa şerê sehabiyan mekin. Lewra hem kujer, yanî hem qatil, hem jî kuşte, yê hatî kuştin, her du jî ehlê biheştê ne. Raveya edaleta mehz û edaleta îzafî wiha ye, Ferqa di neqeba edaleta mehz û edaleta îzafî wiha ye. Li gorî wateya yanî maneya îşarî ya ayeta Men qetele nefsen bixeyrî nefsin ew fesadin fil erd fekeennema qetelen nase cemî'a maneya wê kî yekê bikuje yan jî li ser rûyê erdê ewaniyê derxîne, her wekî mirov hemî kuştine, Sûreyê Maîde, ayet 32. Li gor vê ayetê mafê yekî bêguneh ji bo hemû mirovan nayê îptalkirin. Mafê yanî heqê yekî masûm ji bo hemî mirovan nayê îptalkirin. Ferdekî bi tenê jî Ji bo selametiya giştî nayê gorîkirin. Ferdekî tenê jî ji bo selametiya umûmê nayê qurbanîkirin. Di nêrîna dilovaniya Xwedê de maf maf e. Di nêrîna rehma Xwedê de heq heq e. Nanêre biçûk û mezina wê. Biçûk bo mezinî nayê betalkirin. Jiyana ferdekî û mafê wî bêyî rizaya wî, bûyî selametiya komekê yanî cemaetekê nayê gorîkirin. Lê eger li ser navê hemiyetê be, bû bi rizaya wî be ew tiştekî din e. Lê belê di di edaleta îzafî de ji bo selameta kulê cuz, parçe, şexis tê gorîkirin. Ji bo komê mafê ferdî li ber çoban nayê girtin. Hewl dide bi navê ehwenûşer cûreyeke edaleta îzafî çêbike. Bes eger bi cih anîna edaleta mehz qabil be, wê demê edaleta îzafiye nayê kirin. Eger bê kirin dibe zulm. Vaya Îmamê Elî radiyallahu anh bi cih anîna edaleta mehz mîna di dema Şeyxeynî de qabil didît û xelîfetiya Îslamê li ser wî esasî datanî. Lê belê yên pêşberî wî û rikberên wî digotin bi cih anîna wê neqabil e, gelek zehmetî hene û li ser edaleta îzafî îctîhad dikirin. Sedemên din ên dîrok nîşan dide jî ne sedemên rast in, hêncet in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. El Fatiha.